Navê min Şîrîn Mihemed e, Rêveberê Weqfa Jina Zid a Kobanê. Ji xwe berê derfetek bi vî awayî li Kobanê tune bû. Em di nav jina de gerê me dî jinên me bi hewcetekê û bi derfeteke vî awayî em ber vekirin. Ji xwe hedef û armanca vekirina weqfê perwerdekirina jin e. Di milê fikrî de û di milê meslekî de. Ji xwe niha vê derkê me perwerde vekirine. Perwerdeyê me meslê xeyatî ye, kufêrî ye, komputer e, karê destan e, tenduristî ye. Me bi vî awayî perwerde vekirine ji bo jinên her kes dixwazin û daxwazê xwe di kur de hene, hezkirinê xwe kur de hene, dixwazin xwe kîjan beşî de pêş bixin, perwerde bikin, werin wî beşî de xwe hû bikin. Ji xwe me derfetek vî awayî ji nan re vekir ji bo jin wan bi derkê xwe perwerde bikin. Ji xwe destpêkê ji me got hedefa û armanca vekirina weqfê perwerdekirina jin e. Em bê ne tenê jinê han em bê em bêjin xwendina me hê kanê were bi derkê xwe perwerde bike. Em her kesî jina di nav xwe de qebûl dikin. Ê xwendî û nexwendî ferq û cudayî di navberê xwendî û nexwendî de tune ye. Û temenê han em 18 sal de qebûl dikin heya 55 salî kanin werin bi derkê xwe perwerde bikin. Ji xwe em bêjin bi royê dehan jî jin têne vi derkê, navê xwe hêz dikin, dibê em dixwazin fêr bibin, em jî dixwazin. Ha piranî me li vi derkê weqif vekiriye ji bo jinan, jin werin xwe perwerde bikin. Jin tên, em bêjin beşî xeyatê destpêkê sê meh in. Sê meha de em wan fêr dikin. Piştî ku sê meha diqedîne em ji wan re ezmûnê dikin. Kesê serkeftî em şehadê didine wan. Piştî ku kesê ji vi derkê dixerijin şehada xwe digirin derdikevine bajêr kar dikin. Êdî bi wê şehadê îtîmadê xwe didine ser nefsê xwe. Bi xwe rêva dibin, malbatê xwe bi rêva dibin, civakê xwe bi rêva dibin darin. Em bêjin wê şadî xwe dikaneke xwe vedikin, pê bi xwe bi rêva dibin darin. Nefsê şî beşî me yê kufîrî. Bi derkê sê meha dirêj dike. Em bêjin piştî sê mehan ezmûn ji wan re tê kirin. Ezmûnê emelî tê kirin û yê nazerî tê kirin. Ewna jî piştî ku şadî xwe digirin, ewna jî dîn darin miheleke xwe bajêr vedikin. A piranî şagirtê me ku em derbasî bajêr dibin, bi jinê bi emir mezin, kesên ciwan ê hez dikin xwe fêr dikin. Em dinihêrin di bajêr de kar dikin, mihel vekirine, dişixulin. Şêmeyê cuda ê komputer û tenduristî. Eynî tişt niha komputer vê derkê em wan ho dikine bernamcî Excel û Word. Piştî ku ji vê derkê dixericin şehade digirin û niha eleqeyê me bi saziyê re heye. Kes yan têne ba me bêtir em wan re dibine têkildar em dibêjin va kesana bigirin vanê jê hatîne û nefs jî beşî me yê tenduristî. Niha beşî me yê tenduristî em bêjin haliyekî de em jinan û keçika perwerde dikin û haliyekî de jî mistewsefa me heye. Em bên em piştî em va keçikê ba me perwerde dikin 45 riyan em bêjin wan dikine îsafat eweliyê êdî em bêjin tam hûr bûne em şehada didine wan ewna jî şehadê xwe digirin teban şehada digirin piştî ku ezmûnê dikin û ewna jî derbasî misteşfa de dibin misteşfa de kar dikin. Li kêlek wê jî em bêjin me got beşî me yî mistewsefe ye li vê derkê mistewsefekî me heye beşî zarokan heye û beşî jina heye sê roja doktorê zaroka tê û sê roja doktorî jina tê. Li vê derkê em bêjin miane tiştekî remzî 10,000 em distînin û çi dermanî ba me heye jî em belaş alîkarî didine milet. Û nefsî şî beşî jina jî sê roja doktorî jina tê. Miane disa 10,000 û çi dermanî li ba me hebe em belaş didin. Ji vê derkê heye karê destan. Ji xwe karê destan em bêjin hedefa xwe vegerandina tiştê kevin. Em bêjin ti tiştî hane cuda ê kevin ê hane milet bi kar nayînê em pê tiştine cuda jê çê dikin. Ew jî beşî me yê karê destan e û kêlek wê komîta me perwerdê heye. Ji xwe destpêkê jî me got, me got ne tenê em halê meslekî de jî em wan perwerde dikin, di alî fikrî de komîtekê me perwerdê jî heye. Ji xwe her em bêjin komîtê me perwerdê em li hev rû dinin, em niqaş dikin çi em bêjin mijarî hane, çi niqaş, çi pirsgirêk di nava civakê de çê dibin li gorî wî hawî em semînera hazir dikin û derbasî nava gel dibin, nava jinan dibin, em bi wî awayî semînera wan re didine naskirin. Na piranî semînerê em didin, em li Kobanê didin, li taxê Kobanê didin, derbasî gundewarê Kobanê dibin, em bi jinan re nîqaş dikin, semînerê didine wan, kar û xebatê weqfê bi wan didine naskirin. Em derbas mal bi mal him zêyaret him ziyaretê me hene û him jî muhadereyê me têne dayîn. Piranî semînerê vê em demê didin di nav derbasî nava mala dibin em dîminin, em ser jin û kar didin. Rola jin di civakê de çawa ye, rola jin di malbatê de çawa ye, rola jin bi zaroka re çawa ye. Em bi giştî ser jinê didin. Jixwe em bêjin di nav de ne tenê em jin em dibê em jina tenê dine di nav de zilam jî hazir dibin. Dedî piranî semîner hene wekî em bêjin hevjiyana azad hem gerek e zilam hazir be hem gerek e jin hazir be. Bi vî awayî em hin didine zilam û hin didine jinan. Û semînerê em didin em derbasî nava malbata dibin, derbasî nava gundewar dibin em binên çi pirsgirêkî we li gor wî hawî em semînera hazir dikin û didin. Û piranî em bêjin beşî me hone vi derkê tê meşandin, îqbal ser heye, jin dixwazin xwe tê de pêş bixin beşî xeyatî ye. Piranî jin, em bên hîn dewrê me dawî nebê jin tên, dipirsin ka çawa bû navê me li kur ma, em dixwazin xwe ew bikin, em jî dixwazin pêş bikevin. Yanî bi vî awayî de tedî beşî xeyatî em bêjin ne wekî beşî kompûterê ya beşî tamrîdê ye ila em bêjin xwendinê dixwaze. Beşî kufêrî û xeyatî we beşekî em bêjin tê de zêde eno xwe pêş dixin, zêde jê hez dikin. Çar mehê dawî de dewrê û şagirtê ku bo me xericiyan ê kufêrê 65 şagirt xericiyan û ê tamrîdê 34 xericiyan û ê terzî jî 35 şagirt xericiyan. Û hîn jî em bêjin dewrê me berdewam e. Hîn dewrê me dawî nebûye, jin dîsa tên divê em dixwazin hîn xwe perwerde bikin û careke din dewre vebe. Ji xwe dawî de va her kesê jinê hane li me rûniştî divê em nikan ti karî bikin, qudreta me tune. Em ji wan re dibêjin derî me ji her kesî re vekirê. Em her jinê di nava xwe de qebûl dikin. Jinê hane dixwazin xwe pêş bixin di alî mêjî de, di alî meslekî de. Em her jinê di nava xwe de qebûl dikin û derî me ji her kesî re vekirê. Ji xwe armanc vekirina weqfê pêşxistina jin e, perwerdekirina jin e. Ji bo vî awayî me weqf vekirê ji bo her kesî jinê hane di mal de rûniştîne dibê nika em ti karî bikin bira werin xwe ho bikin, xwe fêrî her tiştî bikin. Kîjan beşî dixwazin ji xwe me derfet ji wan re vekiriye. Kîjan beşî de hez dikin kanin wî beşî de xwe pêş bixin.